Bismillahirrahmanirrahim. Hûn dibînin van înşatê henê. Dinya ewr e, serma ye, cana baran e jî. Em dibînin ku van karmend û îşçiya tên li ser van înşata dişixulin. Di zistanî de li heftê sibehê hê ku roj derneketiya a li ser van înşata bû. Gelî pîreka qîmetê zilamê xwe zanibin. Îslam xwedîkirina malbatê, rêveberiya malbatê, şivantiya malbatê daniye ser pişta zilam. Pîrek çiqa zengîn jî bê xwedîkirina vê pîrekê nefeqe û îhtiyaciyê vê pîrekê stû mêrê wê dina. Ev zilam wê werê hal înşaata mecbûr e bişuxilê û rizqekî helal bênê mala xwe tevlî zarowê xwe bi helalî bixwin. Deyîdî zanibin yanî qedr û qîmetê zilamê xwe zanibin. Sibê heta êvarî dibetilê. Ku hate malê wextê ku bi hawayekî xweşik hûn hene pêşa wî bi hawayekî xweşik hûn bersiva wî bidin xizmeteke hûn jê re bikin ev taba ku sibê heta êvarî dîtî wê jê herê. Wextê ku hat û bi ser de jî hûn pê de Qelebalixê û tiştê nexweş hûn bêjin wê rewş nexweş bibê. Pîrek li mala xwe ye. Patrona îşê xwe ye. Ne weke ku herê şirketekê bişixulê û di bin emir de bê. Li mala xwe a bi ser û dilê xwe ye. Kengî xwe na xwe çêkê, kengî firaxê xwe bişwê, kengî rabê, kengî rûnê, kengî wada bi malê kes nikarê mudaxileyê îşê bike. Ev azadî ev ha, azadiya jina ev e. Ne weke ku hinek kesê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst bêjin herê şirketekê li ber destê patronekî bişixulê sibê heta êvarî çayê qehwê bênê masa wî paqij kê û xizmetê bikê yan di li quntekê de firaqa bişwê sibê heta êvarî bi hezara firaq û qedeh û kepçiya bişwê li mala xwe şixulê xwe û zarwê xwe û zilamê xwe dike yanî azadiya ji vê xweştir û meztir ma çi heye? Dibê na, dibê ev jina he bindest e. Kole ye. Ya welo bila kole jî bî. Kolê zilamê xwe bê, helaliyê xwe bê baş e. Yan kolê zilamekî bi hezara zilama bê. Li mala xwe çakê zilamê xwe re bêjê, bênê ev koletiya lê di teyarê de hostestiyê dikê ji hezar zilamî re çayê heta îçkiyê digerênê. Ev ne koletî ye. Li mala xwe du sêniya, du firaxa, du beroşa bişwê hûn dibê ev koletî ye. Lê diçê di luquntê de ji hezar zilamî re bi hezar firaxa rojê dişwê. Ev ne koletî ye. Ey nayîqno. Ev ne koletî ye. Leydî gelî zilama hûn jî qîmetê pîrekê xwe zanibin. Pîreka we jî sibê heta êvarî ew jî derdekî li gorî xwe dikişênê. Guhdarê zaroka ya mala we paqij dihêlê, mala we germ dihêlê. Winê hene malê derî vekiriye, mala ava ye. Hûn ji sibê heta êvarî li vê dê dibetilin. Ê de got bi ser de jî hûn çûne malê hêj nû hûn xwana xwe çêkin, hûn vê kamê sobê darin, hundir û germ bikin. Ê dev hê zehmetir e. Ê hûn ê çin, hûn betilandî, hûn ê rûnin, hindir û germa, xwana wê ê ber wef, ê ji ber xwe sifre rabê, ê hûn jî qedrê pîrekê xwe zanibin. Ev jî ne bi rehetî çêdibê. Ev heyat û jiyan wilo ye, bi alîkariyê ye. Allah Teala bunya zilam, qabiliyeta wî ji îşê derve re çêkiriye. A pîrekê şefqet û merhemet dayê de, dayîktî dayê de, Got ew jî li ber zarokê we bê bi edeb û terbiya Îslamê wan zarokan muhafize bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê hûn hemû şivan in û hûn ê ji şivantiya xwe berpirsiyar bin. Şivan dibê ku guhdarê keriyê xwe yî pez bê. Pîrek şivana mala xwe ye, ser zarokê xwe, ser malê mêrê xwe guhdar bî. Zilam şivanê ser malbata xwe ye. Yanî hûn hemû kes wezîfedar in û hûn şivan in. Divê ku hûn wezîfa xwe hûn pêk bênin. Yanî bi rastî jî îşê zilama îşekî zehmet e. Carna wiha li qata deha qalib girê didin, demir girê didin, dîskeleyê de dikevin. Hesin girê didin, hesinê wa digihê têla ceyranê, ceyranê vedimênin. Îşê wa bi rastî jî giran e. Yanî ne bi rehetî ev tişt çêdibe gelî pîrekan. Hûn jî qedrê zilamê xwe zanibin. Vê westandina ku sibê heta êvarî dibînê, dibetilê. Hûn dikarin bi rûkî vekirî, bi rûkî ken, gotin nexweş hûn wê westandinê jê bibin. Hûn dikarin bikin ku westandina wî lê qat qat jî bibe. Beydî nedine sîstema layiqê demokrat, komûnîst û sosyalîst. Wan karmenda miletê xwe dişixulênê bi pereyekî nanoziko, ne nanoziko jî dibe eskerî ücret. Ya ew eskerî ücret têra kirê nake. Ka êdî mesrefa xwarin û vexwarinê vir de wê de têra kirê nake. Ya ez dişixulim dibê ku ez bêjim ez ê bi hilqasî bişixulim. Heq desta min ev e. Win çima win dibê na welatê bi hilqasî bişixulî? Girregirê dewletê sîstema layiqê demokrat û van sendîkayê ku li derdorê ne ew bi heyva lev radibin rûdinin radin rûdin qerarê didin ku du qirûşka bavêjine ser meaşê ava karmendê ku vê zehmetiyê dibînin. 20 sala dişixulê nabê xwediyê xaniyekî. Ya wê ku xanî çêdike î bêxaniyê dikirê de. Û yê ku qerara maaşê min didin ewana nizanin çi ji xaniya bikin. Erebê di bin wa de. Her sal erebeke herî dawî luks ji xwe re disteynin û ev Bi dolmîşê çêwtî, bi linga çêwtî. Ev ne zulm e. Di dewleta Îslamê de di dewleta Îslamê de ev zulm tune ye. Edalet e. Hemû kes weke hev e. Lê belê di sîstema layîq û demokrat de hinek kesê giregir ê li derdora rêveberê dewletê ew e zengîn in û vanê dinê bi milyona îşçî şûn parîka we nanozik û heyat û jiyana xwe derbas dikin. Ev zulm e, ev neheqî ye. Ya çima maaşê karmend û şixulkera û yê ku qanûna ser serê wa çêdikin çima ne weke heva? Ji xezîna dewletê ew qerarê didin. Dibê wê maaşê te hilqas bê û yê me jî wê hilqas bê. Çima karmend Bi deh milyara, bi 15 milyara û çima ê ku sibê heta êvarî di liqûnta meclisê de 500 texlît xwarin li ber waye, çima ê wana 150 200 milyar bê? Yanî qey ewana bêhtir diteebin. Dibê ku maaş bi qasî îdarê bê. Tu jî zikekî te heye, min jî zikekî min heye. Mîdeke te heye, mîdeke min jî heye. Em weke hev in. Bê tu çi dixwazê, mîda te çi dixwazê, çi dixwê, min jî eynî wî tiştî dixwê. Çima ya min nan û pîvaz bê patat bê û ew jî te li min biha kiriye û çima ya te 500 texlît xwarin bê. Qey qûna te dixwazê li ser qoltixê ereba lukus bê, ê min bila peyatî bê li dolmîşa şehîrî çî bê, ew jî bi dest min nekeve. Heqriya wê jî min re nîne. Maaşê te çiqas e dibê ku yê min jî wilqas bê. Yê min çiqas bê te jî dibê ku wilqas bê. Di dewleta Îslamê de maaşê xelîfe Hezretî Umer, Ebû Bekir, Osman, Elî û maaşên şivanekî debaha ê dewleta xezînê, debihê xezînê eynî bû. Na wala belkî ê şivan zêdetir jî bû. Çima maaşê we ji yê me zêdetir e? Ev ne zulm e. İşte sîstema layîqê demokrat zulma wê ev e. Ev hê ji nû yek e. Lê edaleta Îslamê go nebe aha wê halo bê. Wê di nav zulma xwe de wê dewam bikin.